Her dem û her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal. Dîs dubare em hatine gundê Baba Mehmûdê. Yanî li gorî ku em dizanin jinên ku li vî gundê hanê jiyan dikin rastî dayikên pir hêja û pir delal in. Bêguman me xwest em li vê dera hîn jiyana dayikên wekî din jî nas bikin. Çi kar û xebat kirine, ji kwî derê ne, jiyanekî çawa li vî gundê hanê di nava malbata xwe, xelk û nasê xwe derbas dikin. Niha jî em li mala dayikekê ne, em nav bexçê wê bêguman rûniştine. Em navê wê nas bikin û ji kwî derê ye û bexçeyekî çawa li vê dera çêkiriye û jiyanekî çawa di nava zarokê xwe de jiyan dike. Dema te xweş bi yadê. Ser çavê me ehl û sale hatina we û biçika qinata we û ser çavar hatin ehl û sale. Gelekî spas yadê em destpêkê navê te nas bikin, navê te çi, tu ji kwî derê ye? Navê min Xezalê ye, ez bakur im, ez qîza Şêx Mihemed im, ji Qiziltepe me. Yanî tu ji Bakurê Kurdistanê tu hatî vê derê? Ez ji Bakurê Kurdistanê me. Belê. Tu kîjan salê hat vir? Bi Xwedê ez nizanim va ev 50 salek min qediyayî li vir. 50 salek ez hatim vê malê. Erê. Ha. Tu bi zewac hat bê guman ne? Erê ez bi zewac hatim. Pasaporta min çêkirin û deriyê nizamê re min hatin. Belê. Ya dê wê çaxa te hat emrê te çi qeyse bû? Bi Xwedê emrê min dor 17, 18, 17, 18 hewa min wirê yanî texmîna min wirê ha. Wexta te hat vê dera ne cihekê xerîb bû yanî li Bakur tiştekî li vê dera tiştekî. Çawa ez aciz bûm heta sê mehê min qediya jî min digot ez ê ana min digot ez ê vegerim ez ê herim yanî mir gelkî tehde bûm. Xerîbî gelkî zor e. Min pir tehde bû. Bi Xwedê heta du salê min qediya jî ez wir ez wek bi wan nedihat zeliqandin tevî ez xerîbî jî zor bû. Min zor bû eh. Çi bû tiştê herî bêtir ser te xerîb bû yanî tiştê li vê dera ne wek tiştê li Bakur bû? Ê zimanê me wan ne yek bû. Zimanê me baş xwe bû ê wan baş xwe bû. Him bi him him bi him sal bi sal heta ez ewûdîm bi ser wan. Eh. Wekî din tiştê wekî din adat bin, teqalîd bin, çek bin ev tiştana çi xerîb hebû? Ê me çekê ê fîstan bûn. Em hatin vê dera fîstan hiştin xwe kine min çekê kurmancî me li xwe dikir. Xwedê heta anha jî çekê me ê kurmancî hene îca ez ewûdîm ser fîstana anha. Min nima karin hilîn ji ber fîstanê îca li xwe dikim. Çekê kurmancî serê xwe girêda hirbiya şîrkî adinê hirbî heta vir me xwe girêda ketankî. Tu bêtir cilê vir hez dikî ya aliyê Bakur? Xwedê çekê kurmancî zêde yê. Xweş li mere dikê, mere yanî şex dibê şexsî ha ne wek fîstan. Fîstan ma têrbiyekê bavê nav guhê xwe ne wek kurmancî yê. Ê kurmancî tirbiyê xwe berra dû serê xwe girê di mere dibe pîrek. Çekê kurmancî xweş e. Yadê ev tismala te dayî serê xwe jî xelkê Bakur dayikên li wê dere van tismala din serê xwe ê spî û dorayê wilo morî kirî. Erê û ev adetê me werê bû. Adetê me giş werê ne. Anî alî dêrikê bi aliyê bakur kitana dêrikê anî bi ca me kitanê dêrikê anî serê xwe dida. Bes ê me şixulê werê ana ber. Berê jî çekê wûçik li xwe dikin pîrekê mezin. Îca anha bûne ev dismalana. Ne wek berî ne. Belê. Ev ev çi reng û reng li cim te heye ev dismalê te dayî serê xwe? Lewnê wan çi hene? Bi Xwedê gewr heye. Gewr e. A gewr e. Yanî herî bêtir gewr li xwe dikin. A gewr li xwe dikin a. Çima tenê gewr yanî? Bala xwedayiyê dayikên li me yî li Bakur gewr gelkî dizin. Wan ew minasibê pîreka ye. Nasibê pîreka ye a. Berê xavik bûn ji xavika ew hatin dismalê melkezî a. Wekî din çi adatê we û teqalîdê we ne wek hev dû bûn? Yanî wilo ser te xerîb bû wexta hat hat vir. Xwarinê wan wekî din. Xwedê xwarinê wan wek hev dû bû. Xwarinê wan wek hev dû bû. Çi çêkirana li vir jî berê qelî melî çêdikirin li wir jî çêdikirin. Li vir ku tu çêdikin li wir jî dike. Li vir mehşî li wir çêdikin li vir jî çêdikin. Yanî wek hev dû tişkê wan ha. Xwarina wan wek hev bû. Yadê te me behsa xwarinê kir yanî xwarinê we û xwarinê wan. Yanî em ne gelkî cuda nakin bes yanî tu bikinek adat û teqalîd û çêkirina xwarina û ev hevkî ji hev dû cuda ye. Xwarina herî bêtir li cim we yanî li aliyê bakur we gelkî çêdikir çi bû? Me kutir çêdikirin, şamboro çêdikirin, ev mehşî me çêdikirin, ecîn çêdikirin. Di pehrê wan gelekî ji ecînê hez dikin ahlê Tirkî. Ecînê wan jî tûj bû ne weke avê de bû. Jê re dibêjin çîkufte. Erê. Min ve gelkî xwarî, gelkî xweş e. Ji ana bi Xwedê xwarina me wan yanî wek daweya şewî li wir çêdikin li vir jî çêdikin. Bes adetê me dawetê me û ê wan ne wek hev bû. Dawetê we çawa ne û ê vir çawa ne? Dawetê wan ê me li vê dera me kon, konê mezin. Du kon bi ser hev du konek bi ser hev du vedigirtin konek mersele te dî ji zila mar digirt nanê xwe ê du çêlek şer jê dikirin ê çêleka şer jê dikirin nanê wan gira bû ne wekî tirkî bû. Ê yanî we rê gelekî nan çê nedikirin. Aliyê we? Aliyê me ne a çêlek mêlek şer jê nedikirin. Ê me dawetê me giran bû. Ê vê de ê Sûrî giran bû dawetê wan. Ne wekî Tirkî bû. Ê Tirkî yanî milet gelek nagê nevdû ê vê de ji yanî ji mersele ji 5-6 gunda de hatin. Şev der berê şev der diman cî mihê wan datanî ê vara hinê çê dikirin siba ê ê wê de ne wek vê dera bû. Berê şeş roj heft roja dawet dikirin dîlan dikirin. Ê anha ne wek berê ya. Ana tê bi salê xwe bû. Yadê ez vê jî pirsim. Wexta te hat te got bi te zehmet bû. Heta du sala hêdî hêdî tu ket ser em bêjin vê dera cewê vê dera sîstema ku li vê dera mal jiyan dik û ev. Te çawa ew zehmetbûna hanê derbas kir? Kê bêtir alî te kir? Ê Xwedê min alî xwe dikir. Ma kê alî min ne me tikek min li vir hebû ne ap jî ne apê xwe te pismamê bavê min min laya apê bavê xwe kiriye. Ê min wan nedîtibû yanî îxtiyarê me me dan got ji bo şevdo qut nebin. Ê min min zehmet bû gelkî min zehmet bû. Ê elhemdulillah ana min ne poşman im. Bavê kufletan im, ca xortan, ca qîzan im me nema zehmetî yanî Xwedê. Ji Bakur we ji yanî em bêjin dayikên ji Bakur li vê dera ji bilî te kesek heye? E yek hebû. Yek hebû ana çûyî Tirkî. Di du hebû yek piştî ez hatim qîza apê min hat vê dera me berdê dî. Qîza tiyê min me da wan û me a wan jî anî ji xwe re. Ew jî ana û çûyî Bakur ha. Erê. Ê wexta ew li vê dera bû wilo bi te ne xweş bû yanî hinek. Çawa kêfa me ji hev di re hat di me bîna xwe derdixist weke ne weke li vê de bim. Te dî weke li wê de bim ha. Îja kam ane ka vê ji te pirsin yadê zewac çawa çêbû yanî apê min te li kû derê dît we çawa hev nas kir? Apê te min nedîtibû. Ez zarok bûm, ez zarok bûm. Bavê min çûbûn hecê ew came hatin vê dera mêvanê wan. Peyivî go jêr go go keçikek min keçika min mezin keçik zarokek mezin bû ez ê bidim lawê te. Ez ê bidim wan jî got tişt pê nayê got beraqe got keçikê bin me ji bo em şev xwe nebin. Û bi Xwedê ma werê ez bûm qîz û ew jî ew ji min mestir e ha. Çi xwesî ji te mestir e? Ê bi Xwedê ez nizanibaya. Tiştê niha cakê hatî bakur wî nedîtî ez zarok bûm. Û ma jêr ma jêr bi Xwedê heta sê salê min jî qediya. Û diçû apê min bavê te dî kalkê wan diçû dihat diçû dihat pê heft heşt cara diçû dihat wê çax emrê îdarî bû. Diçû dihat bi Xwedê rabû bavê me xelk mel ketê no got tê bidim got ez ê bidim got wela ez xwe nikarim bê xwedî bikim û pîreke ku ez ê bidim wan. Min daye apê min ji bo gem şev xerîb nekevin. A Xwedê min da wan. Erê wela. Wê çaxa raya te nexwestin? Raya me berê fedî dikir kengî me li ber bavê xwe bigota em nakin me nikarîbû nikarîbû deyn bikira ne weke anha bû. Ana ne bi kêfa min bi nadin ê me nikarîbû deyn bikira bavê me çi qirarê bida ew bû. Yadê em wekî dinê ser jiyana te nas bikin te çi kar kirî çi kar nekirî karê derve pûş bi bexçê got te çêkiriye xaniyê xwe ez bawer dikim we bi kelpîça jî çêkirî we kelpîç biriye em hinekî wê ji te nas bikin. Xwedê yadê ez hatim sê mehê ez se salê hatim bê. Bû bihar bû bihar me xanî xera kir. Berî derasetê kem nav genima. Me xanî xera kir. Ez û zilamê xwe û jintiya xwe bûm. Me xanî xera kir. Gundiyek heba carna dihatin xort mort jê pê. Ez û jintiya xwe me me xera kir û bavê zarokan me xera kir. Û me kir ew li ber dar qal bi rûnişt û min jî bi xirarkê herî dikişand û zilamê min dixistê û me kelpîç birî. Me kelpîç birî, me ew xaniyê xwe lê kir, em ketin her kê ez oda çiya ma ji min rû aqûb li şûyê rû em ketin em tev hevdû bûn. Em ketinê me xanî giş me pûşê xwe da hevdû me lê kir. Jê piştî me xelas kir îca me çû pûş kişand. Me pûş da hevdû ji bo kayê ji bo heywana ha. Wê çax çêleka bûn, kulek pir bûn. Li gor vî hayî min nekiribû jî me dikir ha. Xwedê min her du tenê bû me dikir. Wexta wexta kar mar ve ji xwe têdî wê derketana ser terektora diçûn ez û wê bû me heriya xwe dikir me axa xwe dikişand me dikir herî me dîwar mîwarê xwe tê dida. Wexta pûş bû jî em her du diçûn. Em diçûn pûşê xwe me tanî me dost bêran bên dera me datanî me dikir ka. Zilama davêt ber derasê û me tanî dixist xanî ji bo heywanê xwe. Bi te ne zehmet bû yanî em bêjin berî niha belkî te ev kara li mala bavê xwe Na min nedîtibû ev kara. Bi te ne zehmet bû? Min zehmet bû çawa ne zehmet bû ez ji xarê xwe diketim ez betilî min zehmet bû min nekiribû min nedîtibû ê beleda bû min nedîtibû. Xwedê cana mal wan derdiketin ber deriyê mala bavê min di sûkê de yê. Derdiketin ez sibê zû ez derdiketim ber derî min digot xwezka ana jî nav we de va me. Îca me digot rehmetiya ca min digot binde te wir rê dixwest got va te ev kar kir. Û jê pê bi Xwedê îca me çû felehtî girtin. Me felehtî girtin û îca me ji xwe baxçe çêdikir û me pembo çêdikir. Çikak umala tanî çikak dikirin. Bi Xwedê me tifrîta xwe me ji xwe dikir. Me carna umal tanî me pembo me ji xwe me umala diçinî me dida hevdû. Me piştî me pembo xelas kir me darik dan hevdû me dîsa digirt ji xwe. Me ev kar dikir wela. Niha ji xwe va bexçê te jî li dû me yê. Çi di bexçê te de heye? Te çi çandiye? Bi Xwedê behcanê reş û miloxiyê û bermalkê û pê em çike em tilpika datîne hena hîn me av kirî me çênekî û bexdûns çînin û a ev e. Me rê wela. Hûn jê dixwin e tiştê malê xwe. Wela ma me jê nexwar em çê nedikir. Erê wela. Wekî din tu heywan me heywana xwedî dikid ma. Erê wela heywan. Çi te heye? Xwedê dor 20 miya heye. 25 20 e. Penêrê we û mastê we. Penêrê xwe ez gişî ji malê çê dikim û ez xwe re me zêdeyî min jî ez difiroşim xwedê. Ez zêdeyî min ez difiroşim. Yani çi kar em dikin wala. Yadê zarokê te çend heb in? Xwedê zarokê min çar keçik û çar lawik in. Xwedê wan ji te re bihêl. Kiştik li vê deran? Na wele. Ê min ê mezin Eymen ew li bakur e û Îmad li bakur e û Emar li bakur e û Malik li bakur e û keçika min ê mezin Fadiya yê li cem xaltîka xwe yê ew jî min dayî bakur re ha. Min xwe min hat cem min û min dayê. Min dayî wê bûka a xaltîka xwe yê. Cem layê apê min e û cem bûka xaltîka xwe yê. Li ceman e. Di her du bûkê min jî ana li bakur in. Xaltîka min giştik birî bakur û ew li vê dera. Erê la ê bi Xwedê la destê me ji erdê me malê me nebû. Ma me ku em ê destê erdê xwe û malê xwe me ê bihêlin me her na. Erê rast baş e yanî di vê deran bêjin yanî hem ê bakur li vê dera bin û ê li vir li wir bin yanî baş e. Wilo girêdanbûyî bûyînek di navbera we wan de heye. Yixtiyarê me ku ku bine em ji bo ez vê keçikê nedim em ê ji hevdu qut bibin. Ê bi Xwedê biranê min hinek bi kêfan bû hinek ne bi kêfan bû. Û ca rabû birê me ê navîn çû rehmetê rehma Xwedê lê be li li her du ciya bû jî çû rehmetê em hesret û nalîna wan in. Ew wî pasaporta min çêkir û min daxist û hat vir kara min kir. Kara min kir û min çî kir û ew çû ew rehmetê bavê min çûn. Rehma Xwedê lê be. Yadê herî dawî tu bixwazî ji me re tiştekî bêji, gotinek te dawî heb kerem bik. Ser çi yanî? Tu çi bixwazî silavekê ji nekar bişîn kerem bik. Ez silava li lawkê xwe yê mezin dikim û keçika xwe dikim û li lawkê xwe yê Îma dikim, Miemar dikim, Malik dikim û li xwe li xwehê xwe Selma dikim, li Fatma dikim û silava li pismamê xwe dikim, biraziyê min gişa ez hesret û nalîna wan silavê min gelekî li wan hene û li pismamê min hene û. Saeta te xweş bî Yadê, spasiya te dikin. Û ser çavê min re hatin û em spasiya qinata we dikin û ser çavê min re hatin ehle û sehle. Gelekî spas saeta te xweş bî. A te xweştir. Bînerên me bi hev re me li jiyana dayika xwe guhdarî kir. Dayika me yanî di zemanê berê de wilo bû. Ji bo ku qutbûyîn di navbera malbata de çênebe, di wê çaxa hanê de keçikê xwe dan hevdu ta ku malbat bêtir bi hev bê girêdan. Ev yeka hanê jî niha diyar dike yanî hem li bakur hem li vê dera hîn malbat ew malbat e. Gelê kurd ji roj roja xwe di wilo yê naxwaze qet ji hevdu qut bibe. Her tim û tim girêdayînbûnekê çêdikin. Em jî ji bona we dibêjin bi xatirê we hûn her şad û bextewar bin.